Wellahî eshar giran e ez goyî em feqîr in, em mirên, em beecîn. Wellahî eshar axir derecê giran e. Odê min baye 135,000 kîlo. Odê kî dibe hanim pedam. Min 103 ola 13 jî 143 hezar xwedê kîlo. Ha bijî de jî. Kîlo bi pênc û nîvan e, pênc û sêsedan e, pênc û hesedan e. Dîsa wellahî vê îdayê wellahî ji îdayê dî girantir. Ma vê ca holê ne em feqîrî wellahî ji me nayê em bikirin. Xwedê û pêxember. Xwedê es'ar zanê heta dibêje bilind in. Dolar nezilê jî Xwedê xwê dikane ne xema we. Xwedê xwê dikane mînî weke xwe. Bey niho piçkî erzantirî ji îda dîtir baştir bî bes vê îdê gelkî giran in rastî. Xwedê wextê ez te kêfa xwe bikir teqrîben sed hezarî dikerif. Ê sed hezarî niha rex min gelek e yanî ji min zêde nawefire ez haqasê fêkî bikirim. Walla saet ne baş e ma saet çawa ye? Erê walla. Di ser bilind re ne. Yanî niha çiqesî dolar bilind dibe esar bilind dibin. Dolar dadikeve esar wek xwe dimîne. Ev jî destê ticara de yanî. Ticar jî wek dibêje îhtîkar dikin. Gerek ser van ticara jî bê sekinandin. Gerek hedek ji wan re bê danîn yanî.